Merhaba temaşavanên KKP TV. Îro mêvanê me Birêz Nûsettin Maçîn parlamenterê HDP'yê Rihayê. Em ê bi wî re piştê hilbijartinê Stenbolê rewşa Tirkiye û rewşa Kurdistanê çawa çêbûye em ê wîya biaxivin. Hînkî em pêşî em jê re bêjin merhaba û bi xêr hatin. Spas dikim ji bo ev çapemenê we û pîroz dikim. Bi rastî zî li Tirkiyeyê rêveberiya yek mirovê têk çû. Eva 23 Hezîranê hilbijartina Îstanbolê diyar kir ku destîlateriya yek mirovê Tirkiyeyê ne mümkün e. Hêzên demokrasî serketin, despotîzm, dîktatörî, pergala serokkomariya yek mirovî têk çû ji bo îro em bêjin AKP zî navxwe da ev pergalê da pirsgirêk kerin, em ê revîze bikin, em ê rehabilite bikin, navxwe da zî diaxivin. Ev pêvajoya da ser bandora siyaseta Tirkiye bandorekî mezin çêkir. Carkî em veya zelal karin bêjin ku li Tirkiye hêzên demokrat, Kurdan, HDP serkevtî vî hilbijartinê. Li Tirkiye da tiştekî zelal bû ku bi bandor, bi zert, bi zorayî, bi fikr û raman qedexekirin ev mejî ev fêm Tirkiye'de demekî dirêj nameşe. Ev jî ji xwe 3 sal da ve 3 salê Tirkiye'de alî aborî, alî siyasî, alî hukukê da krîzekî mezin çêbû. Tirkiye pêvajoya nû da mecbûr e ku hinekî alî hukukê da, alî edaletê da, alî em bêjin sêrkuwet em dibêjin yasama, yargı, yürütme vanan da pêşeçûnekî rehabilitasyonekî nû çêbe. Ev rehabilitasyona nû da divê ku mesela Kurdistanê parlamentoyê em bêjin zanîngehan da, em bêjin li çapemeniya Tirkiyeyê da ev pirsgirêk ê were nîqaş kirin ji bo çareskirina pirsa Kurd û Kurdistanê da siyasî partî derveyî HDP û em bêjin Partî Kurdan da zî ev polîtikaya wan da alî erinî da ev encama vî hilbijartinê bandor serçêk kir. Keke Nûsettin Wego ev piştê hilbijartinê Stenbolê li Tirkiyeyê de pêvajiyekî nû dest pê kir. Ev çawa pêvajiyekî çawa ye li ser Kurdistanê tesîrekî çawa çêbibe pêvajoyê? Li ser Kurdistanê wekî hûn zanin 3 sal e ku bi hezaran însanan ji îş avêtin derheqê wan da doz vekirin. Parlamenterê HDP û şaredarê wan qayyum avêtin. Ev hilbijartin ew ku hêzên demokrasî serketin AKP ev pergala qayyum gaspçî têk çû û wekî serokkomar wekî AKP îro nav wan da zî navkî mezin çêkirin em bêjin du partî nû ê werin avakirin. Ev ji bo çi hate li vir Tirkiye polîtika hundir û heremê da em bêjin li Rojhilata Navîn dijî Kurd û Kurdistan yek polîtikayekî meşandin. Ev polîtika têk çû. Başûrê Kurdistanê têk çû, Rojavayê têk çû, li Bakur têk çû, li Tirkiyeyê li eniya Tirkiye da zî têk çû. Ji bo wî rejîma Tirkiye ji derveyî partiyan dixwaze ser du tiştan ku nû da ava bike. Yek ketina Yekîtiya Ewropa ji bo wî paketekî yargı reformu em jê ra dibêjin stratejik belge ew kî derket. Ev demek
کنده وره مجلس ازی مجلس وبه سروی دوخوازه تکلیو خوب یکتی اروپا را پیش ببه آدویمین علی آبوری دا تر زیده کتیا کیرانه کی مزن لسر باشوری کردستان دوخوازه کی علی آبوری دا هنکی نفس بکره اینما کو vanan ok bike dibe ki Türkiye'de normalleşme ki jibo ki ava be mesela Kurdu Kurdistan izi divi PVJ'de de vere gengeşkirin. Eva CHP Serokivi Brez Kılıçdaroğlu Goku dibe ki em bernama oku bu guharinin jibo vizi dünyada parti çepkir, sosyalist, internasyonalist em bernama wan bigrin lêkolînekî bikin bernamekî nû em ava bikin carzî em bêjin Rêveberiya İstanbulê a CHP da mesela Kurdan derve hilbijartin divê ku were gengeşkirin li meclisê da ciki da were destpêkirin ji bo çareseriya mesela Kurd çareseriya mesela Kurdu Kurdistan daha berê min meclisê da zî got hinkî komisyonan da zî got em bêjin tamamê komisyonê partiyan çandinî da komisyona çandinî da zî got dibe ku Türkiye politika ku hem hundur ha derve mesela Kurdistan'da da bir de guhartın. Ev guhartın çene be Türkiye ev kriza siyasi aburi civaki da ne mümkün ki derkebe ev PVJ'a nu o da az bavarım ki ev roye tarih roye kuştunu hapsu zindanu u operasyonan encam negirtin Türkiye devjvi siyaseti berde veki Wunzan'ın başvuru Kürdistan'ı veki kandil dibin pençe hareketi dibin ya Ali askeri da kozefi davi pektine burada gormöndü Armanç'ın siyaset navne tevada mesela Kürdistan'ı te axaftın diplomasiya Avrupa, Amerika, Rusya'dan bejin başvuru Kürdistan serida diplomatik yek PVJ ki heye hevditin biz seroke haremera Brezny Çirvan Disberzanira Mesur Berzanira tekliyen hem tevzanın raya geçtiği zane se çağırmaya Bağdat ve Erbil'e da diplomasya Avrupa'ya heye bu Türkiye'zi beştari bir PVJ'yi bu hem Bağdat hem Erbil tokaza tekli derfe Türkiye veki siyaseten jibok ki tek çu mecburi gaveki nu dokhaza baveje do hevleri em bejin saziyên karsaziyan bejin Mersin jirade bejin Mersin Sanayi Ticaret Odası ev Konya'yı Pirki bajaranda hevleri serisi bir hattane ibaret de oturun ökürün ki iş murave iş em bejin ve tekliyor dikin mesela konsepta bazırganiu aburi vanan da akfın PVJ'no ve çavabe liberda heri mezin bir PVJ'ya nuda partur yakasının Kürt evi çıbıkın ev gormen gringe iro Roşelata navinda hezin navneteve mesela Kurdu Kurdistan kabul kırına ki bu çare serbun
em bijin Avrupayê jî Yekîtiya Dewletê Amerîkayê jî polîtikayekî wan heye lê Kurdan ra jî pêwîst e ku vîzyonekî hevbeş daxwazekî hevbeş derkeve holê ev pêvejo Kurd yekîtiya xwe hukûka nav xwe dema ku serkevin hukukî demokratîk û daxwazê xwe li ser axa xwe bi azad jiyan bikin qedera xwe ew bewlî bikin divê îtîfaqekî netewe ji re pêwîst be Spas keke Nusretîn em pir kêfxweşî bûn gotinê wekî dawî hûn hen bêjin ez ji we re spas dikim îro ev pençe hereketî li ser wî dixwaze çapemeniya başûr û hikûmet û em bêjin Bakurê Kurdistan çapemeniya wan dixwazin navbera her du parçan da her du kan da navkî kûr bikin banga min ji vî çapemenî re heye ku navkiyan ji bo holê rakin vî warê da kar û xebatekî bikin neye ku navkiya nav Kurdan kûr bikin. Spas keke Nusretîn cardin jî hûn bi xêr hatin serçava hatin Spas dikim ji bo we û beşerwanê we. spas baş.